Dezgeha El-Welîd bi piştgiriya Partiya Demokrata Sûriyê El-Partî bawernameyên xwe belav kirin bi amadebûna berpirsyarên El-Partî Rêxistina Şamê, her wiha xelat dan kesên serkeftî. Tê zanîn ku ev korsaya girêdayî karê ragihandinê ne ku Dezgeha El-Welîd ya Çand û Ragihandinê pê re dibe bi alîkariya Nivîsgeha El-Partî. Ev jî nifşeyê pêncê ye ku bi dehê şagirtan jê derdiçin. Miletê me yê Kurd bi rastî em gelek şûnda mayîn nisbet van miletê dîtir di jiyanê de, di cîhanê hemûyî de. Me xwest bi hemû şêweyî kar bêne kirin. Bê tefrîqe ev muayîdê partî ye, ev cemawerê partî ye yan miletê Kurd. Me xwest ji vî miletî bi tevayî re. Em îro kêfxweş in bi amadebûna we hemû we li vir. Û em bi hêvî ne ku kariba mamosta Welîd ev Tiştê ku armanca xwe li ser ava kir bigihînê we. Em spasiya hemûka dikin û em kêfxweş in ew ev dewra pênca ye em di ehlên di vê mekteba hanê de saeta partî gelkî xweş bû ev ev mecal da me ino em zarokê xwe xort û keçikê xwe pêş xin di mecala tê îlam de di meharetê tewasilê însanî de qina keçikê me û xortê me karibin di cembê îlam de bişuxulin û karibin jî di mala de Teamula xweş bikin nav zaroka de wa pêş xin û wana gelkî ji aliyê zimanê kurdî ve û karibin çilo miletê xwe şanî êl dora xwe kin bi terîqa gelkî hedarî. Ez gelkî kêfxweş im ino ez me ev şehade bir, şehada muşarekê bi kursatê îlam de û ez gelkî kêfxweş im ku min teamul eşxasna eşxasna re kir sewaen xort bin ew keçik bin. Îdafek û besmek dan new'en ma seqafa min ya fikrî wextê gor nêrîna min de hebê biçkî va fe ewa bêhtir tiştek cem me ava kir yanî ez gelkî bi hêvî me ku em heme ne eno bes me şehade bir û xilas yanî em tiştekî bikin ser erdê. Bi taybetî ji vê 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 qonaxa ha de vê fetra ha de ku em şoreşek şoreşek Sûrî de heye û em em hewceyî vê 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 ragihandinê ne vê îlamê ne ku em zanibin ê çawa nirîna xwe bigihînin derve bigihînin kanalên derve. Saeta ez gelekî spasiya mam mekteba partî dikim û ez gelekî îstîfade kirim ji ber vê dewrê û ez spasiya mamosta Welîd jî dikim ji ber ku me re gelekî teabî. Di civaka kurdî de gelek valahî peyda bûbû ji ber kêşeyên ewlekarî û siyasî û anha di nêva şoreşê de derfetek çêbûye. Rêxistinên sivîl, peymangeh û sazî peyda bûna. Lê pirs dimîne ew ku ta çiqasî çalak in yan jî çalakiyên wan armanca xwe ta çiqasî pêk tînin bo pêşerojek çêtir ji civaka kurdî re.